Civîna çapemeniye ya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan'e li Firokaxaneya Atatürk a Stenbolê. Beriya serdana xwe ya bo Malezyayê ji rojnamageran re axivî û bersiva pirsên wan da. Kanal 24'ten Deniz Zeybek. Erdoğan behsa serdana Serokkomarê Qonaxa Veguhêz a Sûriyê Ahmed Şer kir û bersiva pirsekê li ser siberoja şervanan li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê da. Suriye'de terör örgütlerine yer li Sûriye ticih ji bo rêxistinên teroristî nîne. Têgoşîna ku niha berêz şereh li wir dimeşîne li dijî rêxistinên terorist e. Divê li ser axa Sûriye dawî li çalakiyên rêxistinên terorist were. Vêca çi çekan dayinin an jî çekên wan ji destên wan bên standin. faaliyetlerine son vermeleri şart. Partiyên Kurdî û beşek ji partiyên siyasiyên Tirkiye li nav xwe rexneyan li siyaseta derveya Tirkiye ya li Rojavayê Kurdistanê û Sûriye digirin. Dibe ji Rojava ji bo me tehdîd e û tehlikeyekî mezin e. Ji bo wan ew ê ku jin zarokan dayîkan ser jê dikir ew zihniyet ji bo vê desthilatdarê ne tehlike ye. Ew ê ku Alewiyan qir dike, ew ê ku Dürziyan qir dike, ew ê ku sürgün dike, talan dike ji bo vê desthilatdarê ne tehdîd e û ne tehlike ye. Enqere daxwaz dike ku endamên PKK yên di nav rêzên Hesedê de ne li Rojavayê Kurdistanê nemînin. Hesed xwe hilweşîne û çekê xwe radestê hikûmeta nû ya Sûriye bike. Beşek ji sînorê Sûriye li alî Rojavayê Kurdistanê ku hevsînorê Bakurê Kurdistanê ye li aliyê Tirkiye dibin kontrola hêzên Sûriye ya Demokratîk Hesedê ye. Yekîniyên parastina gel YPG ku pêkhênerê serekeyê Hesedê ye ji alî Enqerê ve wek şaxeke Partiya Karkerên Kurdistanê PKK tê dîtin. Lê fermandarê giştiyê Hesedê red dike ku ew beşek bin ji